Ez ji vê gotinê gelekî aciz dibim, ez ji vê gotinê gelekî xêli dibim. Ew gotin jî çi ye? Wê gotinê demê dibêjin ku mesele ji min û te mastir e û mesele ne bi destî min e û bi te ye, meselo me bi dest Rûso ketiye, bi dest Emêrko ketiye û nizo bi dest kê ketiye û bi kê ketiye. Bi vê gotinê tu xwe biçûk dibînî. Tu bi vê gotinê tu behwariyê xwe zeîf dikî. Tu bi vê gotinê tu xwe dixapînî. Xêr e, tu kanê wê gotinê bêjî. Hewa rastî ke, lê li hemberê gerek tu bîr nekê, li hemberê gerek tu bibê çi? Belê, gelî xwişk û biran, mesele ji me meztir e, mesele ji me bilindtir e, lê Ji bîr nekin, em xwedanî behwarî û viyan in. Em xwedanî rastiyê ne, em xwedanî vî milkî ne, em xwedanî vî erdî ne. Îcar vê rastiya behwariya me, viyanê me îcar ji her tiştî meztir e. Îcar xwişk û bira tê bêjê, xwişk û biran, em dikarin bi riya behweriya xwe, bi riya viyanê xwe, bi riya wê hezkirinê me ji miletî me re, ji dozê me re, ji erdî me re, wê behweriyê, wê hezkirinê di çî te de dikarê ji tinebînê pir tiştan biafirînê. Ji tinebînê tu dikarî pir tiştan biafirînî. Ji ber ku Xudan hêzik mezin dayî te. Ew hêza jî diyî çî te de ye. Ji ber vê yekê xwe biçûk mebîne. Belê, vayê xelkî me, miletî me li Efrînê, vayê tu dibînê li Şehbayê çi jiyanê jiyan dikin. Îcar roj hatiye û dem hatiye û me berê jî gotiye her tişt Kar û bêhnê fere jê re gerek e. Gotin baş e me re denkê, gotin hêzekê didê me re, gotin dihêlê me re aşne dike, gotin te me re perwerde dike, baş e. Gotin dengkirin lê kar hîn jê baştir e. Kar jê xweştir e. Kar jê Bilindtir e. Îcar kar gerek e. Kar gerek e. Miletî me li Efrînê nameşe were bîrkirin. Mal û milkî kurdan divê ku jê re vegere. Îcar razan ne gerekê me ye, xewkirin ne gerekê me ye. Kar pîşê me heye, doz pîşê me heye. Miletik li ber wê sermê mayê, miletik koçber bûye, ji gund û malên xwe derketine. Îcar em ê bêjin mesele ji me meztir e, lê xwişk û biran ji bîr nekin, behwerî û viyana me ji her tiştî meztir e. Yê ku çire çê kiriye mirov e. Yê ku balafir bi ezmên xistiye mirov e. Yê ku çîman trên çê kiriye mirov e. Îcar demê ku tu ji dil de bixwazê, tu kanê ji tinebînê pir tiştan biafirînê. Îcar heta dilî te ku dixebitê, dilî te heta ku lê dixê, ji kar û pêşketinê nesekine. Efrîn bindest e. Miletî Efrînê divê ku vegere Efrînê. Milkî Kurdan divê ku ji Kurdan re vegere. Ev yek çi nabê were bîrkirin. Ji ber vê yekê kar bikin, gotin baş e lê kar jê xweştir e û baştir e. Kar gerek e. Îcar ji bîr mekin behweriya me, viyana me ji her tiştî meztir e. Em kanin ji tinebînê pir tiştan biafirînin.